Temaşevanên birêz li ser seredana Serokê Fransayê Emmanuel Macron bo Herêma Kurdistanê em ê bêhtir rawestin me mêvandariya Doktor Mihemed Amer akademînas di rojhilatnasî û zanistên siyasî de kiriye. Doktor dema te baş be girîngiya vê seredanê çi ye? Hûn çawa vê seredanê dinirxînin gelo? Bo cenabê te û bo bîneran. Silav û rêz. Heqîqet de heyameka dirêj e Hewlêr wekû dezgahê ragihandinê de bas jê dikin. Biye trafîka diplomasiyetê. Yanî seredana Hewlêrê ji layen serokkomara ve, ji layen serokê hikûmeta, wezîra, ji welatên Ewropî yên cîhanê gelek berdewam biye, gelek hebiye. Va hinê jî nîşana pêgehê Hêzê Herêma Kurdistanê ye, nîşana hindê ye. Hem doza kurdî, pirsa kurdî giringiya xwe heye ser astê Rojhilata Naverast we ta ku ev doza henê, ev pirsa henê çareyeka adilane negehit. Miletê kurd wekû tevaya miletên dî yên deverê bi keramet ve ser xaka xwe nejîtin, pirs û kêşeş Rojhilata Naverast timam nabin we. Pirs û kêşêt Rojhelata Naverast bo cîhanê jî vedikêşe. Belê pirsyar li vê derê aya xêr e Ferensa vê giringiya taybet did Herêma Kurdistanê, vê giringiya taybet did Berêz Barzanî. Serok Barzanî. Heqîqete min dêt ez bêjim, yanî Ferensa pêgehê xwe ser çi ava kiriye? Pêgehê û simeta Ferensa ser baweriya Ferensa bi wan bihayê berzên mirovayetiyê ye ku ji şoreşa Ferensî tên. Yanî berê xwe bidê, em wextê behsa demokratiyetê dikîn, paş ve vedigerîn, dîroka wê dixwînîn, em dê çin behsa şoreşa Ferensî kîn. Em wextê behsa mafê mirova dikîn, dê çin behsa şoreşa Ferensî kîn. Em wextê behsa girîngiya raya giştî û raya xelkê û beşdariya xelkê di desthilatê de dikîn, dê çin şoreşa Ferensî. Wate ev bihayê tenê, bihayê mirovayetiyê berz, Mikumiya pêgehê Ferensa di heqîqet de ciyawaziya Ferensa ji dewletên dîtirê an ji vê dirê tê din. Ji rexek dîtirê ve eger tu berê xwe bidî miletê Kurd, miletê Kurd jî şoreşekî hey ka çawa şoreşa Ferensî hindek bihayên mirovayetiyên berz jê derketin. Şoreşa Kurdan jî, mebesta min şoreşa mezin a sala 1961 ê, hindek biha rast e ne li astê wan bihayên Kartêkirina bihayê şoreşê ne li kartêkirina bihayê şoreşa Îlûl şoreşa Feransa bûye ser astê cîhanê, bes li ser astê miletê Kurd, ser astê deverê û ser astê tekê Kurd heman biha ne. Yanî berê xwe bidê eger şoreşa Feransiyê pêşte te musawat, wekhevî, do berê xwe bide şoreşa Mezina miletê Kurd şoreşa Îlûnê berxetê hemwelatiyê Kurdistanî ca çi Mesîhî bin, çi Êzîdî bin, çi Kurd bitin. Belê doktor çi name, çi peyam di vê seredanê de hene doktor Mihemed? Belê eger ez axiftina xwe xilas bikim wate ev bihayê hevbeş di navbeyna Herêma Kurdistanê û şoreşa Herêma Kurdistanê gel Ferensa û û şoreşa Ferensî wedikitin, peywendiyêt Ferensa digel Herêma Kurdistanê ne tenha ew peywendiyêt ber ber parastina berjewendiyêt materyalêt aboriyêt hevbeş tinê bit ku ew jî caiz e û eve ruxsarê peywendiyêt Herêma Kurdistanê digel welatê diyê dinyayê. Peywendiyê digel Fransa taybetmendiya xwe yê heyî bihayê hevbeşê heyî û heqîqet pîtetana Fransa bi Herêma Kurdistanê û pîtetana taybet Barzanî. Serok Barzanî helgirê van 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 bihayan e. Ew e li pişt hindê rawestet ku di hemî dîroka xwe de taybet van salên dumahiyê Fransa bi maqûlî Girêgiyeka taybet daye Herêma Kurdistanê û daye Di vê demê de doktor girîngiya vê demê çi ye? Yanî name û peyamên seredana serokê welatekî zilhêz ji bo Herêma Kurdistanê çi ye? Zanî bo girîngiya wê hat wê ve û evrûke em berhemê wê dixwîn. Ewa dihî û evrûke jî ke em li ser wê xetê berdewam, xeta dirust ku. Bihayê mirovayetiyê, bihayê hevalatîbûnê, mafê xelkê, pêkve jiyana digel ol û netewên dîtirê ev ê di nav me de, digel me de li Kurdistanê jî wana qebûl bikîn. Berhemê wê ev e ku dewletek weko Ferensa zilhêzeka cîhanî ya ya giring li ser asê dinyayê vê pêdana taybet li Herêma Kurdistanê. Ev pêdana Ferensa taybet rexekê ve bo Kurdistaniya bi xwe bi piştrastiyê, îtmînanê li ser li astê aborî bo kompanya û şerîkên cîhanî jî dê bi piştgîriyek zanî kompaniyek vêca çi Ferensî bit weko Total yanî rast ev kompanya tenê hemî navdewletî ne îhtîmal e li dewletek mueyen sehmê wê pitirtir bin ew babetekî aborî ye bes bo van kompanya jî Dê bi piştrastiyek dê yên Kurdistanê bo wan dewletê peywendî digel Kurda hey. Di warê leşkerî de doktor, di warê leşkerî de rola Fransayê di piştevaniya hêzên pêşmerge de çi ye? Zanî, sera rayê hindê ez hez kim warê leşkerî bo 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 pisporên leşkerî bihêlim. Bes şerê DAIŞ de bû nimûne ku me jî ku hemû xelkê vê Kurdistanê xwebexş xwe gehand çeperê berevaniyê ji Kurdistanê. Heqîqet balefirê leşkeriyê yê Fransî derbê wana ez vêj weko kesekê di wextê xwe de li çepera li cebheyî vediguhêzim. Derbê wana gelek bi diqqettir bîn. Gelek çek rast e Ferensa gel wan her heşt dewletê dîtirê ba bêjîn ka Keneda ye, Emerîka ye, Holenda ye, Elmanya ye ev ê rasta xwe pêşmerge meşq da ne ji wan biye bes Berûyê şerî digel pêşmergeyê da bûne ha li wê derê harîkariya pêşmerge pêşmergeyê pêşmergeyê dikirin. Wate mecalê leşkerî de jî belê Ferensa dewrekî here giring hebî ya ji wê giringtir ew piştewaniya menewî zanîn serokê Ferensa wextê bibînitin metirsiyek li ser herêma Kurdistanê ye şexsê xwe ve rabit bê seredana Kurdistanê ew ew piştevaniya menewî di wê wextî de hem bo Kurdistaniya hem bo dinyayê vêca dinya çi ew ê piştevaniya Kurda çi jî ew ê pîlan bo dijî Kurda gêran. Dewletekê yan jî grûpekê vê pîlana ser Herêma Kurdistanê bigêritin divêt hesabekê bo Ferensa jî biket. Wate ev piştevaniya henê ne tenha piştevaniyeka menewî ye. Ev piştevaniyeka leşkerî ye, yanî rehendên xwe yên leşkeriyê teyên, yên aboriyê teyên, yên diplomasiyê teyên, tenanet yên civakî jî. Yanî ev wextê bere xwe bidînê. Me nav xwe de li ser xwe ferz kiriye. Em pêgîriyê pêkvejiyanê û mafê netewe û ol û ayînên dîtirê ev ê di nav me de dijîn, em em wan qebûl bikîn, em piştîngê li ber çavê xwe bibînîn, em berhemê wê dixwîn serokê welatekê zilhêz. Bêt qesta serokê me bikin, bêt qesta welatê me bikin, piştevaniya me bikin. Baş e doktor, dawîn pirsyar, piştî seredana Macron bo Herêma Kurdistanê, eger heye ku serokên welatên din yên zilhêz rolê Herêma Kurdistanê bigirin û seredana Herêma Kurdistanê bikin? Zanî, min destpêkê behsê kir, maweyek dirêj e li dezgahê ragihandinê yan jî dilekê xweş ve em Kurd dibêjînê, bêjinê Hevlêr wê bî trafîka diplomasiyetê. Serok hat, serok çû, wezîr hat, wezîr çû, wezîrê ji derve, wezîrê berevaniyê yanî Hevlêr Hevlêrê ji encamê vê seqamgîriya li Herêma Kurdistanê hey û ji encamê vê siyaseta hekîmane ya serkirdayetiya Herêma Kurdistanê hey şiya Pêgehê xwe bi hêz bê xitin û dema te pêgehê xwe hêzê xist zêde barî pêgehê Herêma Kurdistanê, mewqe'ê cografî siyasî yê Herêma Kurdistanê ku dikevin ser rêk û rêbara bo nimûne aha ev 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 kombîna kongerê li Bexda çêbî zanî ev a Misr û Urdin û Iraq û vê carê berfirehtir bi navê dewletên cîranên Iraqê bes heqîqet ev e xwe berdewamî Bû projeyê Şamanî. Projeyê Şamanî tê rêka wê dikevin Herêma Kurdistanê, ji Herêma Kurdistanê jî bû Rojavayê Kurdistanê. Ev pêgehê henê we zêde barî heyîna wizên Herêma Kurdistanê û pêngava durista Herêma Kurdistanê ku karek wisa bikitin ew xwe siyaseta wizê, siyaseta taqê ya petrolê, xazê li Kurdistanê melefa wê bi destê xwe bigritin. Bitmayê hindî ku ev dewletên dîtirê hemî hesabê bû bikin. Bo nimûne ev dewletên nûke hemî li Bexda rîniştî xwarê. Lê serhindê rê dimayê çawa rêk û rêbara di navbeyna êk û du de peyda bikin. Ev rêk û rêbarê tenê diyekevin Herêma Kurdistanê û Herêma Kurdistanê xwedan merceyê xwe ye, xwedan biryara xwe ye, biryara Herêma Kurdistanê. Ne li Bexda tê deyna dinê. Eger li Bexda hatba deyna dinê kê hewce nebî. Û ev e berhemê xweragiriya xelkê Herêma Gelek spas. Kurdistanê ev e. Belê. Silav min bo te. Gelek spas Doktor Mihemed Amir akademînas di rojhilatnasî û zanistên siyasî de. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.